Muhittin Akbey 52 saliye qandî temenê xujî bi salayê qesetên hunermendan kom dike. Li navçeya Navsûra Amidê de welatiyek Ereb ên Mêrdînê ye. Bi salaya qeset û plakên hunermendan dide serhevdû. Nêzîkê 40,000 qesetên hunermendan li gel xwe kom kiriye. Vêga di dikanekî piçûk de hinekên wan difroşe, hinekên wan jî bes pêşkeşî welatiyan dike. Bu mesleğe babamdan gelme mesleğim. 1950'de babam Ez bi eslê xwe Ereb im. Mereqa min a li ser godarkirina kilama jî hebû. Bav û kalê min jî ev kara dikir. Bi salaya em bi malbatî qasetên hunermend de kom dikin. Stûdyoya me ya deng tomarkirinê hebû. Li gel min 40,000 qaset hene, lê 4,000'ê wan tenê difroşim. Yürütüyorum. Yarım asırlık kasetçiyim ben kendim. 52 yıldır ben bu işle uğraşıyorum. Di dikanê de qesetên ji salên 1927 vir ve ên ji aliyê hunermend û dengbêjan hatine tomarkirin jî hene. Qesetên ku hatine komkirin eydê hunermendên Kurd, Tirk û Ereb in. Muhittin Akbey her roj qesetan paqij dike û kilamekî klasîk lê dide û guhtar dike. 2 tane kızım var. Bir tane kızım gönüllüdür bu işe. Berê qaset pir girîng bû. Nifşê nû vê qîmetê nizanin. Ez dixwazim ji bunî keçê xwe miradek bihêlim. Hêvî dikim ku keçê min xwedî li van dengê dîrokî derên. Zaman gösterecek. Di kolana navçeya Navsûrê de bi saya vê dikanê dengên hunermendên Nemir ol dide. Ev yekşî bala geştyaran jî dikşîne. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.